Zanîngeha El Şerq ji bo derçûna 129 xwendekarên fakulte û beşên cuda şahiyeke li avahiya zanîngehê ya li Reqayê li dar xist. Di şahiyê de piştî deqeyeke rêzgirtin, xwendekarên derçûyî berê xwe dan dikeya wergirtina bawernameyan û tûraneke promosyonê ku di destê wan de wêneyên şehîdan hildabûn pêşkêş kir. Piştre, axaftin ji aliyê Zanîngeha El Şerq, Meclisa Zanîngehên Herêmê, Rêveberiya Xweser û Meclisa Xwendekarên Zanîngeha El Şerq ve hate kirin. Axêveran, xwendekarên derçûyî pîroz kirin û anîn ziman ku Zanîngeha El Şerq yek ji destkeftiyên şoreşa civakî û demokratîk e ku bi saya fedekariya şehîdan hate avakirin. Piştî axaftinan, xwendekarên derçûyî hatin xelatkirin. Şahî bi gerandina govendê bi dawî bû. Îro em li vir kom bûne ji bo derçûna koma yekem a xwendekarên Zanîngeha El Şerq pîroz bikin. Piştî kedeke mezin û tevî rewşa ku em tê re derbas dibin, xwendekaran karîbûn bi rengekî serkeftî xwendina xwe berdewam bikin. Careke din em vê serkeftina bi nirx li xwendekaran û Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê pîroz dikin. Ev şahiya me ji encamên keda salên dirêj e. Di nava van salan de em pir westiyan, lê niha me xwendina xwe bi dawî kir. Encamnameyên me jî pir baş bûn û em jê razî bûn, ji ber ku ew jî di encama kedekê de hatine bidestxistin. Ez spasiya Zanîngeha El Şerq, mamoste û hevalên xwe li ser van salên xweş dikim. Her wiha spasiya hemû beşdaran dikim.